Bismillahirrahmanirrahim. Gelê insana bağlabê me insanlara nexweşîn ki heye ev nexweşîn ev e em pir pezne zarokê xwe didin. Tabii her kesî naxim navê ê ku em peznê wan didin ez ji me re dibêjim yani em pir pezne zarokê xwe didin. Zarokê me gavak li mektebê başarlî bin, teşekkür bînin, takdir bînin, em peznê wan didin, kîzam takdir sen, korêm takdir sen. Em sosyal medyada, WhatsApp'da, Facebook'da paylaşmıştık ji bo xel bivîne. Di alana din da jî ku başarlî bin em pir peznê wan didin, di spora da başarlî bin em peznê wan didin. Efendim em peznê zarokê xwe didin, işte sebiyê nîşan re cihatiye, sebiyê ji bazanê re cihatiye, sebiyê li hava heft teqla serev dide vesaire vesaire. Tabii min jî bi ser vadikin. Peki Xwedê ji me teva razî be ji bo însaniyetê jî em peznê sebiyê xwe me qet daye? Em ser sebiyê xwe disekinin. Mesela em özellikle zarokê xwe em diçînin mektebê de binê qîza min te takdirname bîsînî ez ji te re filan tişê bikirim. Kurêm te takdirname bîsînî ez ji te re filan tişê bikirim. Te sınava üniversiteyê qazançikê ez ji te re filan tişê bikirim em didin serevdû. Peki ji bo însaniyetê jî em qe soz û ödüla tişter zarokê xwe didin ya da me qet daye ji wan re ya na? Gelo heye me zarokê me însaniyetî heye tune zarokê me gelo vira dikin ya na? Zarokê me ji xelkê re sagîlî ne ya na? Zarokê me diziyê dikin ya na? Zarokê me ji meelma re, ji diya xwe re, bavê xwe re, xalê xwe re, apê xwe re sagîlî ne ya na? Bawer bikim bi agleb heye me ji van tişta tune ye. Îja en mühîm heye me ji xwe ji dînê wan nemaye. Me wan ji vê dinya re berdaye sanki em ê jî nemirin, ew ê jî nemirin. Yani zarokê me li mêj dikin nakin di umûra me danîne. Zarokê me Qur'anê dixwînin naxwînin di umûra me danîne. Zarokê me diçin camiyê naçin camiyê di umûra me danîne. Gelo çend heba ji me zarokê xwe re me soz de me got Qur'anê bixwedin ez ji te re bisiklêtê bikirim. He? Gelê insana em gune ne, o zarokê me gune ne. Gava zarokê me başarlî bin, însanca mezin bibin, gava ji xelkê re jî îşkî bikin, bi saxlemî îş bikin wê xwe ji wan re dua bike. Ew dua ji bo vê dunyayê jî, ji bo axiretê jî. Gava xel dua dike, bi aglebî dibe rehma Xwedê li dêw bavê te be. Ha gava ku em ber xwe bikevin, ji xwe re sagîlî bin, em ji zarokê xwe re jî sagîlî bin, em zarokê xwe dürüst dîndar û dürüst însan, saxlem em wan mezin bikin û bira ji axiretê re jî başarlî bin, bira ji dunyayê re başarlî bin gelê însana. Wala fikra min ev e, belkî jî ez yanlış bim, ez wiha dibînim, em toplum bi aglebî xerab bûne, îca ka ûn dibêjin çi?